Temaşevanên hêja kampanyaya hilbijartinê êdî dest pê kiriye ji xwe li kolana jî mirov vê yekê bi awayekî vekirî dibîne. Heta 8ê mijdara îsal meha 11an wê berdewam bike ev kampanya. 31 hevpeymanî tê de hene, 38 partî ne, 23 berbijêrên serbixwe ne, 56 berbijêrên kursiyên kotayê jî wê di hilbijartinên de hilbijartinê de hevrikiyê bikin. Hejmara berbijêrên ku ji bo bi destxistina 329 kursiyên Parlamentoya Iraqê hevrikiyê dikin 7768 berbijêr in. 5520 ji wan mêr in, 2248 ji berbijêran jî jin in. Li parêzgeha Hewlêrê 108 berbijêr hevrikiyê dikin, li parêzgeha Silêmanî û Helebçeyê bi hev re 136 berbijêr wê hevrikiyê bikin, li Duhokê jî 79 berbijêr di hilbijartinan de hevrikiyê dikin. Hejmara dengderan li Iraq û Herêma Kurdistanê bi giştî 21 milyon û 404 hezar û 291 dengdêr in. Dengdêrên sê parêzgehên Herêma Kurdistan û Helebçeyê 3 milyon û 68 hezar û 411 dengder in ku ev jî dike 14.3 ji temamê dengderên Iraqê. Hejmara dengderên Hewlêrê milyonek û 87 880 kes in. Silêmanî milyonek û 201 hezar û 658 kes in. Li Duhokê jî 778 hezar û 846 dengdêr hene ku dikarin deng bidin.